Belê zivistan derbas bû, baranek baş hat ji bo çandiniya îsal li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî hêviya girtina berhemeke baş heye lê ji bo berhem were girtin gelek tevdîr hene divê werin girtin ango em bêjin çirûskeke agir dibe sedema berhemên salekê keda salekê ya cotkaran ya welatiyan jî tune bibe ji bo vê yekê li kantona Cizîrê jî amadekariyeke berfireh di heman çarçoveyê de tê birêvebirin her li kantona Cizîrê bi qasî 42 erebe ango em bijîn tîmên agirkujiyê hatine avakirin û li 19 nuqtayan in. Ev tîmên agirkujiyê wê çawan di rewşên metirsîdar de destwerdanê bikin jî ji bo vê yekê nûçe gala me Cûdî Elî û hevalê me yê kameravan Loran Çolo raporeke taybet amade kirine em lê temaşe bikin. Tîmên agirkujê 24 saetan ji bo rûdana şewatê di her kêliyê de amade ne û di nava liv û tevgerê de ne. Dema çînîna ceh û genim wê dest pê bike. Ji ber vê yekê ne diyar e li ku derê çawa û kengî agir bi zeviyan bikeve. Lewma tîmên agirkuj li ser deqe û xulekan bêhna xwe vedidin û bê rawestan tevdigerin. Ey xelel çêbû, agirek çêbû, em miteseq in bi hevdu re, bi asayîşa re, bi hewaciza re, em bi belediya re miteseq in. Ey agir çêbû, em cahiz in, tefênin yanî. Yek meselê nikare bitefênê, ew ê siyara îtfaya dî were, agirkuj, ew ê bitefêne, musaedê me re bike, înşellah tiştek çênabe û em cahiz in 24 saet. Îsal li kantona Cizîrê genim milyonek û 852,415 donim hatiye çandin. Her wiha ceh jî 112,519 donim hatine çandin. Ji bo ku ev genim û cehê çandî ji şewatê were parastin, li ser asta kantona Cizîrê 42 erebeyên agirkujê û tîmên wê hatine amadekirin. Ji Amûdê heya bi Endîwarê ji bo tîmên agirkujê 19 nuqte hatine diyarkirin. Di navbera bajaran de jî ji bo her rewşên ku rû bidin tîm wê werin amadekirin. Li ser rê û gundên nêzî sînorê Tirkiyê jî wê nuqte û tîmên agirkujê werin zêdekirin. Ew na wek sabit ê bimêne. Nuqatin hene me hedidandine ji Amûdê heta Endîwarê. Ev na jî ê muteherik bin. Di wextê mûsim de em wa bela dikin wek bê em karin bêjin bê cewal yanî. Ê li wan nuqta bimêne heta ku mûsim xelas bê. Yan bi derasar em karin bêjin. Ê me jî gor wê na me bela kirine. Yanî wek em bêjin bê me gelekî piçikî textiye li aliyê sînor kiriye. Ji ber em zanin ev wek ev çetê Tirkî wana ji bo lo me gelekî ew xet me kontrol kiriye. Ji xeyrî wêna jî me numarê xwe gelek bela kirine. Me weke nexşekê çêkiriye, me bela kiriye di wek bê televîzyona de, di ragihandina wana de. Û hem di hundirwê belediyata bi xwe de jî ev tişt çêbû. Lîcanê tawarê çêbûne. Ji bo lo em bi hêvî ne wexta ku ey tişt bibînin ji îtfaiyê re çiqas zû bi zû lêxin ê baş bê. Di dawiya meha Nîsanê Meclisa Rêveber a Kantona Cizîrê ji bo parastina mewsûma sala 2024an komîteyên awarte ku ji 13 saziyan pêk tê ava kir. Di nav wan de Desteya Çandiniyê, Kampanya Pêşxistina Çandiniyê, Asayîş, Tendurostî, Ofîsa Parastinê, Ofîsa Enerjiyê, Desteya Ciwanan, Yekîtiya Kedkaran, Hêza Parastina Civakî HPC û Sotemenî hene.